Hêdî hêdî peşinê tişt li dû wan mane. Mamoste. Pêşindana min îro wek Encûmena Niştimanî Kurdî ser daxuyaniya Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî dijî van kiryarên ku Partiya PYD û alîgirên wê û hêzên wênî hêzên wênî eskerî ku pê re dibin bi girtina van hevalên me çar lehengên ku li bajarê Amûdê hatin girtin û serkirdeyên Partiya Yekîtî Mamoste Enwer Nas û Ebdullah Ewcê, Mihsin Xelef û herwiha Ridwan. Dema we xweş be, dema we azadî û serfirazî be. Xwişk û birayên hêja amadekarên bi rûmet. Amûdê spasiya we dikin ser amadebûna we ya berbiçav, her wiha rêzgirtî ji bo piştgirtiya we digel vê. Ey guhdarên hêja û delal, ey gelê. Tê bîra min gava ku dihatin mamoste Enwer bigirin ji aliyê rejîma Sûrî li derî dixistin û sê mitra dûrî derî bûn. Evana nigê xwe li derî dixwin û derbasî oda razanê dibin. Helbet cê şermezarkirinê yê û azadiya girtiya ji azadiya miletê Kurd ê û girtina wa bi rastî kuştina Projeya netewa Kurdî ye li Sûrî. Û şoreşa Sûriyê rawestin. Dengê xwe digihînin hemû cîhanê û miletê me yê Kurd em ê berdewam bin li ser doza xwe, li ser mafê miletê xwe, li ser ser ev arkê ku li ser piyê me yê heta ku yek ji me li welêt hebe em ê berevaniyê bikin. Bi girtinê, bi serkirdayê encûmanê digirin ez bêjim eva ne çareyê. Ev kar ti xizmetê ji kurdayetiyê re nake, ji miletê me re, ji doza me re nake. Em ji wan re dibêjin bes e, me nedehfînin ber û kar. Tesîdî di û tiştin çêbibin belkî em rokê lê poşman jî bibin.